Ja em bizanibin di sala 2020 an de li Sûriye çi bû? Ji destpêka salê ve em dest pê bikin ku li Sûriye di meha çile Sibat ango meha yek û duyan de 300,000 koçber ji devera Idlibê ber bi sînorê Tirkiye ve çûn bi egera rewşa aloz û herwiha şerê gol Idlibê rû dayî. Di sedmeha çile û Sibatê de Serokê Rûsyayê Vladimir Putin seredana Sûriyeyê kir. Di seredana xwe de ji alî Serokê Sûriyeyê Beşar Esed ve hate pêşwazîkirin. Di nav guftugoyên wan de carek din hate dupat kirin ku Moskow piştgirekî garantîkar mîsoger ê Şamê ye. Meha çila Sibatê de dîsa artêşa Sûriyeyê devera Merat Naman û Seraqib li devera Idlibê kontrol kir. Ev yek jî dihate wê wateyê ku li devera Idlibê kontrola rejîma Sûriyeyê zêdetir dibe, opozîsyon zêdetir şikestina dixwe. Ew jî li devera Idlibê rû da di navbêna meha çile û Sibatê de. Meha Adarê de rêkeftina agirbestê di navbeyna Rûsya û Tirkiye de pêk hat, ew jî li ser rewşa Idlibê herwiha girêdayî wê rewşê rêkeftin di navbeyna Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Rûsyayê Vladimir Putin de hate vajokirin. Girêdayî vê rêkeftinê jî diviyabû heremeke bê şer bê dirustkirin. Tirkiye garantiya aliyekî dikir, ew jî ku opozisyona Sûriyeyê bû û çekdarên tundre û aliyên din jî ku Rûsya garantiya rejîma Sûriye dikir. Belê meha Adarê yekem pêketina bi korona li Sûriyê hate tomarkirin. Piştî wê yekê li Sûriyeyê bêguman Hejmara kesên pêketiyên vayrosa korona ji alî gelek aliyên ajansên navdewletî ve dihate destnîşankirin ku Sûriye hejmara rasteqîne ya koronayê destnîşan nake, lê meha Adarê bi awayekî fermî yekem pêketiyê bi korona hate destnîşankirin. Meha Tirmehê li Sûriye hilbijartinên parlamentoyê çêbûn. Di wan hilbijartinên parlamentoyê de Kesên ku nêzîkî rejîmê ne bêguman hatine hilbijartin li Herêma Rojavayê Kurdistanê pênc Kurdan ki wekî kesên serbixwe xwe pêşkêş kirin ji bo xwe kandîd kirin ji bo parlamentoyê bêguman di encam de kes ji wan jî nehate hilbijartin. Meha Tebax berfembarê du gerên Komîteya Destûrê yê ku li Cenevê bi rê ve diçin pêk hatin. Di wan gerên destûrî de jî heta niha tu encamên berkeftî ê ku ji alî civaka navdewletî ve bêne pejirandin nehatine kirin. Gerên Komîteya Destûrê her berdewam in. Lê meha Tebax û Berfenbarê du gerên Komîteya Destûrê çêbûn ku şanda opozisyonê û şanda rejîmê her wiha şanda rêxistinên sivîl demokratîk tê de beşdar bûn. Di navbeyna meha Tebax Berfenbarê de mirina Welîd Muelim pêk hat. Welîd Muelim ku wezîrê derve yê Sûriyeyê bû, bi salan kesekî ku herî nêzîkî Beşar Esed bû de hate lidarxistin. Meha Tebax Berfenbarê de mirina Welîd Muelim pêk hat. Meha Tebax Berfenbarê de dîsa guhertina şandên derve yên Sûriye li dar ket. Ew jî bi wê awayî bû ku şandên derve bi awayekî nû hate formûlekirin ji alî desthilata Sûriyeyê ve. Di meha Tebax Berfenbarê de ew jî bû ku Feysel Miqded bû wezîrê derve yê Sûriyeyê ku berê Feysel Miqded cîgirê wezîrê derve bû. Beşar Caferî jî ku nûnerê Sûriyeyê di Neteweyên Yekgirtî de bû, wekî cîgirê wezîrê derve yê Sûriyeyê hate destnîşankirin. Belê, Tebax Berfenbarî wekî min destnîşan kirî, Feysel Miqded wekî Wezîrê Derve yê Sûriyeyê hate destnîşankirin. ku Miqded berî wê cîgirê wezîrê derve bû. Beşar Caferî ku nûnerê Sûriyeyê di Neteweyên Yekgirtî de bû, wekî cîgirê wezîrê derve hate destnîşankirin. Besam Sebah wekî nûnerê nû yê Sûriye li Neteweyên Yekgirtî li ser asta Rojava hate destnîşankirin. Besam Sebah ku bû nûnerê Sûriye li Neteweyên Yekgirtî. Meha Gulanê nêzîkbûna aliyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Ew jî destê yekem de hevdîtin di navbeyna Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û Partiya Partiyên Yekîtiya Niştimanî yên Kurd ê ku li dar ketî. Bi mixabinî ve heta îro jî ev nêzîkbûna aliyên siyasî encamekî dawî Negihiştiye her çend rêkeftineye ke siyasî her wiha çendên rêkeftinên din ên ku di navbeyna aliyan de pêk hatine lê rêkeftinekî dawî di navbeyna aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de jî hîn jî pêk nehatiye, diyalog her berdewam e. Meha Hezîranê lihevkirina Amûdê çêbû di navbeyna Hêzên Sûriyeyî Demokratîk û bi taybetî fermanberê Hêzên Sûriyeyî Demokratîk Mezlûm Ebdê û malbatên ku girêdayî xwepêşandan ku li ku li Amûdê rû dayî Pêk hat, di navê nava de lihevhatin çêbû, lê hîn jî di wê babetê de lêkolîn û şopandinên girêdayî rewşa Amûdê berdewam e. Malbatên Amûdê hîn jî destnîşan dikin ku ne razî ne ji vê proseya ku rû dide. Meha Tîrmehê vetoya Rûsya û Çînê ya ku li ser Tilkoçerê bû rû da. Ev vetoya ku Rûsya û Çînê bêguman bandorekî gelek neyênî bi taybetî girêdayî rewşa Rojavayê Kurdistanê pêk anî, ji ber ku gelek alîkariyên ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibûn ji dergehê Tilkoçer derbas dibûn, bi vetoya Rûsya û Çînê di Civata Asayîşa Navdewletî de hîn jî dergehê Tilkoçer girtiye û ji ber vê yekê gelek alîkariyên ku derbasî Sûriye taybet jî Rojavayê Kurdistanê dibûn derbas nabin. Meha Tîrmehê wekî min destnîşan kirî girtina dergehê Tirkoçerê bû ku bandorekî gelekî neyênî li rewşa alîkariyên mirovî û aborî ji bo Rojavayê Kurdistanê jî kiriye. Meha Berfenbarê Şerê Eyn Îseyê ango êrîşên hemberî Eyn Îseyê ê ku heta niha jî heta îro jî her berdewam in, dom dike. Rewşa Eyn Îseyê rewşekî aloz e. Xelkê Eyn Îseyê bi dehên hezaran ê ku koçber bûne hene. Aliyên çekdarên opozisyonê ku nêzîkî Tirkiye ne û artêşa Tirkiye rojane Eyn Îseyê bombebaran û topbaran dikin. Temaşevanên hêja em derbasî Dortmundê dibin. Rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di sala 2020 de rûdayî herwiha li Sûriyeyê em dê li gel Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye bigirine desta. Dem baş kekê Ebdulbasit sala te.